Silam û rêz hevalno. Hûn bi xêr hatin. Ez ê îro hem ji aliyê etîmolojîk û hem jî dîrokî ve behsa rayê peyva yan jî em dê bêjeya, em ji kavrama tirkî re dibêjin bêje, bêjeya Kurd û Kurdistan bikim. Ji beriya em dest bi vîdeoya xwe bikin, hûn bibin abone û bikin abone, weşanên me parve bikin. Yanî niha armancek ya me ya em ji vê qenalê yan jî ji vî karî pereyekî bistînin nîne. Em ne ji ber wê dibêjin û tenezul jî em tenezulî tiştek wisa jî nakin. Ama bi rastî jî em tiştên kesnezan dibêjin. Yanî belkî hûn di fêhmkirinê de zehmetiyê dikişînin an jî zêhnên mirovtiyê ji aliyê zanista pozîtîvîst ve hatiye esîrgirtin, tiştên ji derveyî gotinên wa werin gotin me jî qebîl nake, ev tiştek cuda ye. Ama em tiştên kesnezan dibêjin. Yanî niha em ê behsa rayên bêjeya Kurd û Kurdistan bikin. Hem aliyê etîmolojîk hem aliyê dîrokî ve. Yan bi qasî ez dizanim hê kesî ev ra zelal nekiriye û nêrînek giştî li ser vê nîne. Ez ê îro evê bêjim û bi delîl û tespît bêjim rayê raya etîmolojîk û dîrokî ya bêjeya Kurd û Kurdistan çi ye? Em dest pê bikin. Bi qasî qasî ez dizanim heta vê gavê jî ra û etîmolojiya bêjeya Kurd û Kurdistan zelal ne zelal e û nayê zanîn. Her tişt li belkî îhtîmala hatiye barkirin. Ev bêje ji aliyê dîrokî ve kengê hatiye bikaranîn û weko etîmolojîk çi wate lê hatiye barkirin. Ev peyva bîyî navê me aydê kîjan zimanî ye? Ma ne hemî tiştê xwe em têxin aydê zimanên xelkê û piştre jî em dibê zimanê me zimanê dinyayê herî dewlemend e. Nakokî ye ne? Ew zimanê dinyayê de herî dewlemend nikaribe navekî li xwe, li bajarê xwe, li gundê xwe, li coxrafya xwe bike, çawa çêdibe dibe zimanê dinyayê de herî dewlemend? Ev jî nakokiyek e. Divê em vê dê zelal bikin. Em vê dê zelal nekin, em nika tiştekî bikin. Dîsa çima yanî pirsa dê, çima weko qewm ji me re Kurd û weko coxrafîk jî ji welatê me re Kurdistan hatiye gotin? Çima ev nav lê hatiye kirin? Kê ev nav lê kirine? Kengê lê kirine? Pirsa Ji hemiya girîngtir, çima dîrokê de, di dîrokê de Kurd bi navên cuda yên wekî Gotî, Horî, Mîtanî, Med û weko din hatine binavkirin? Yanî çima hemî tevayê dîrokê de Kurd weko Kurd nehatine binavkirin, ew pêkhateyên Kurd a? Çima bi navê cuda cuda hatine pênasekirin û di roja îro de em ji xwe re dibêjin em Kurd in yan jî xelk ji me re dibêjin hûn Kurd in. Çima? Em ê di vê vîdeoyê de li bersîva va pirsa bigerêne û hewl bidin xwe bikêne rastiyê. Ez ê bi rêbaza pergala rabin ra û bi delîl û tespîtên dîrokî tîp bi tîp vekim û hewl bidim xwe bikînim rastiya wê ya bê şik û gotûbêj. Yanî bê şik. Îhtîmala wisa, îhtîmala wisa ya ne wisa. Bê şik û gotûbêj. Di destpêkê de bi awayek giştî ka kê li ser vê bêjeyê çi gotiye, di tevayê dîrokê de çi gotiye, wekû îhtîmal çi tê û hatiye gotin, rêz bikin û piştî wê derbazî vegotina etîmolojîk ya bêjeya Kurd û Kurdistan bibin. Tê gotin, yanî di dîrokê de ji aliyê zaneyan ve, aliyê dîrokvan û kesê eleqeder ve tê gotin, weko etîmolojîk û sosyopolîtîk. Rayê bêjeya Kurd heta bi serdema antîk diçe. Ger ku mîsoger nayê zanîn jî, ema di derbarê vê bêjeyê de teoriyên cûr be cûr hene. Mîsoger nayê zanîn. Ji xwe der tiştên derbarê me de yek tenê mîsoger nayê zanîn. Ev xerîbiyek e, mîsoger nayê zanîn. Yek, dibe ku peyva Kurd yan jî Kurd, yan yam tiyê were xwendin yam dayê, peyva Kurd yan jî Kurd di farsiya navîn de were wateya gelê koçer û li qadên çiyayî jiyan dibe. Di farsiya navîn de. Ya du, hin lêkolînvan dibêjin dibe ku bêjeya Kurd yan jî Qardo di dema Sumer Akadan de têkildarî navê pêşiyên Kurdan hatibin bikaranîn. Dibe ku. Belkî. Îhtîmal e. Ji ber ku ji bo îfadekirina navê gelê li derdora çiyayên Zaxros jiyan dibe hatiye bikaranîn. Ev xala duyemîn e. Xala sêyemîn, bêjeya Kurd yan jî Qardo yên di jêderên Asûran de derbas dibin wekû navê Kurdan Kurdên niha tê tehmînkirin yan jî hesibandin. 4. Bi Sumerî ji cihên girîk re kur hatiye gotin yan jî tê gotin. Îhtîmal heye piştre pêveka aîdiyetê tî girtibe û bîbe kurdtî, kurd. Ev îhtîmal heye, dibe ku tiştek mîsoger nayê gotin. Li aliyê din ji beriya mîladê 3000 sal Gotî, Lûlûbû û Kasîtên li qadên çiyayî yên Mezra Buhta jiyan dibin, dikarin wekî qewmên pêşiyên Kurdan werin qebûlkirin. Binêre ev ne gotina min e, yanî ev ne nêrîna min e. Tê gotin di dîrokê de tiştên hatin gotin me kom kirin, niha em wa dibêjin. Nivîskarên Yewnanî yên wekî Strabon, Gezenefon behsa gelê şervan û serbixwe yê li vê qadê jiyan dibe dikin. Dîsa di sedsala heftan de dîrokvan û cografyavanên ereb yên wekî Mesûdî, Îbnî Hevkal û Îbnî Haldon wekû komanek qewmê cuda yên eşîr û qismî serbixwe behsa Kurdan kirine. Xala dawî jî Siltanê Selçûqiyan Ehmed Sancarî yekemîn cara ewil bêjeya Kurdistan bi kar aniye. Bêguman dema em dê cara ewil behsa belgeyên nivîskî tê kirin. Cara ewil vî camêrî behsa Kurdistanê kiriye yan cara yekê Kurdistan telafûz kiriye. Dîsa li gor hin hîpotezan tê gotin dibe ku têkiliya peyva Kurd bi peyva xor yanî bi rojê re hebe û peyva xur jî peyva xur jî farisî ye. Wekû farisî tê zanîn xur. Ji rojê re xur tên gotin farisî. Dîrokvan û cografyavanên wekî Strabon û Gezenefonê Yewnan, El-Mesûdî, Îbnî Hevkal Îbnî Haldon û Taberiyê Ereb, Vladimir Minoroskiyê û Rûs, David MacDonaldên Îngilîz û Mehrdad Îzadiyê Kurd. Dîrok û etîmolojiya bêjeya Kurd û Kurdistan bi vî awayî pênase kirine û di rewşa halê hazir de bêjeya Kurd û Kurdistan wisa tê zanîn û texmîn kirin. Dixwazim vê notê jî derbas bikim û piştî hingê vegerim şîroveya xwe. Gelê qedîm li gor fonetîka xwe yanî qirika xwe bêjeya kurd telefûz kirin. Em jî wisa dikin. Mesela em Orosan re dibê Oros, Tirk dibêjin Rûsya. Ferqa fonetîkê. Yanî di jêderê Babîl û Asûran de Kardo, Qardo yan jî Kortiye derbas dibe. Di pirtûka bi navê Anabasîs ya Gezenefunê Yewnanî de ku ev pirtûk ji beriya mîladê 401 hatiye nivîsandin de Kurdan weke Kardox û behsa aîdiyeta wa jî dibêje Kardoxî. Wekî tê zanîn Ereb el tînin pêşiya navan û di jêderên wan de jî wekû Aqrat, Ekrat tê telafûzkirin. Ya ji hemiya girîngtir ji bo Ya ji bo min ji hemiya girîngtir rastiya wê avê nabe bi tabletên Sûmeriyan re derbas dibe. Li gor Samuel Noah Kramer di pirtûka xwe ya bi navê Dîrok ji Sumer dest pê dike de dibêje, Kur, mîrê diyarê miriyan e û Apsu yanî ava şîrîn jî di bin hikûmdartiya wî de ye. Dema keyfa wî tê, yanî keyfa wê tê, Ji ber ku zayenda wê ne diyar e. Dema keyfa wî yan jî keyfa wê tê, avê li ser welatê Sumer qut dike û duzena we xirab dike. Yanî ji xwe xwedayê qurnaz û hîlekar Enkî jê aciz e û ji bo şerê wî bike li hêncetekî digere. Rojekê Kur sitiya diyarê miriyan Ereşkîgal di hin jêdere de wekî Nergal derbas dibe, direvîne ku ev sitî wekû Sumerî tê pênasekirin û dibe welatê xwe, yanî dibe welatê Kur. Li ser vê rûdavê Enkî artêşa xwe radike û li keleka xwe siwar dibe û berê xwe dide welatê Kur. Di encam de wekî hemî lehengên Sumer Enkî jî li hember Kur bi ser dikeve û Apsu yanî ava şîrîn dikeve bin serweriya Enkî. Çêrûk pênase di Sumer de wisa derbas dibe. Kesên bi dîrokê ve mijûl dizanin navê Perestgeha Enkî jî Apsu e û di panteona xwedayên Sumer de yek ji berjengên wî xwedatiya avê ye. Yanî Enkî xwedayê avê ye. Ya erê wekî xwedayê zanînê jî tê pênasekirin ema esil erka wî xwedayê avê ye. Heke cografya Sumer lê hatî avakirin em Bînin pêş çavê xwe, cografyakî zuwa, hişk, bê av û qeraç e. Yanî jêdera jiyana wê ew ava ji welatê Kurd diherike ye. Ne tenê av, hemî tiştên ji welatê Kurd jêdera jiyana çola Sumer e. Ha Sumerê bi çi jiyan bibin? Yê çawa xwe jiyan bikin? Ya balkêş di ji derên Sumeran de Aîdiyeta Ereşkîgal ne zelal e. Di jêderên Akadan de bi navê Nergal têkiliyên wê bi bajarek bi navê Kurdxa, Kurdxa, re tê çêkirin û ev bajarek kozmîk e. Yanî li pêş çav nîne, wekî kozmîk tê zanîn. We dizanî. Ji Kurdistanê re jî digotin diyarê miriyan. Yanî veşartî, kozmîk. Niha di ronahiya van nîşan û saroxdanan de em şîrove bikin. Êdî em dizanin di avana zimanê me de wate li tîpê hatiye barkirin û peyv bi pergala rabin re pêk hatiye. Rêbaz ev e. Em di kurdî de secere yanî tûrhên peyva mijara gotinê peyda dikin. Têkildarî van tûrhan peyvê parçe dikin û li gor kilîleyên radengan peyvê dubare li hev didin û û xwe dikînin wateya wê. Yanî wateya li peyvê hatî barkirin. Tersî wê jî derbasdar e, yanî destpêkê em dikarin peyvê rabin rabikin û piştî hingê tûrhên wê peyda bikin. Niha em çend tûrhên peyva kur mane di Sumeriyan de digotin kur yanî diyarê miriyan kur gelek tiştê wê derbas bîne. Yanî wekî welat, wekî ax ama axa dijmin her dijmin e derbas dibe. Niha em çend tûrhên peyva kur peyda bikin, wateya li wan hatî barkirin kifş bikin û piştê hingê rabin rabikin. Em peyv em peyvên kurmanc, kur yanî birayê nêr, qurban, kurtan, stikur, kursî, kur, kurk bigirin dest. Ji van mînakan diyar di diyar e di avana kurdî de wateyek li kur hatiye barkirin. Yanî wateyek şirîk li kur hatiye barkirin. Secerekiya wê heye. Kurmanc, kur, kurban, kurtan, stikur, kursî, kur, kurk. Yanî wateyek li vê peyvê hatiye barkirin. Wateyek şirîk. Nînûrtayê Sumerî û Saqa Kurd, şerê Gilgamêşê Dilxwede Sumerî, ew bîjî ye, Dilxwede Sumerî û Xanbavê Kur. Ez ê berfirehya va mîtan di vîdeoya mîteolojiya me de vebêjim. Ema bê ku vê jî bêjim naxwazim derbas bibim. Pêşeng Apo dibêje, Dîrok di roja me de û em di destpêka dîrokê de veşartîne. Demekî şer û tekoşîna me Kurdan ya bi hêzên serdest û dewletvan re ji Sumeran û ji beriya Sumeran jî dest pê kiriye û heta bi roja me tiştek ji dijwartiya xwe winda nekiriye. Niha em werin paşgira sazkera stan. Dema nav paşgira stan digire tê çi wateyê? Ev paşgir ji kujan zimanî ye? Çima navê dewleta em nizam çistan, nizam çistan û Yûnanistan û Bulgaristan û Hindistan bi nav dikin? Yan jî çima Tirk wisa bi nav dikin? Yanî ev stan, paşgira sazkera stan tê çi wateyê? Ez beriya niha jî gotibî, dibêjin destpêkê Siltanê Selçûqiya Sencarê yekemîn peyva Kurdistan bi kar aniye. Yanî welatê me weko Kurdistan telefûz kiriye. Yanî Sincar Siltan Sencarê Selçûqî nav li me kiriye. Ji xwe edetê me ev e. Me ti nav li xwe nekirine. Kê hatî nav li me kiriye yan jî tiştek li me zêde kiriye. Em di kurdî de Yanî di avana zimanê me de paşgira sazkera taybet stan paşgirek sazkera taybet e. Min di pirtûka xwe ya bi navê Rênameya Zimanê Kurdî, Tilîleyên Radengan de ku ev pirtûk Hezîran 2022 yê hatiye weşandin de wekû paşgira sazkera dewldar bi nav kiriye. Destpêkê em vê paşgirê rabin rabikin û şîroveyên xwe bidomînin. Stan. Se. Sitar e. Parastin e yanî hevalno. Tî çalekî ye. Na giştdar e, encam e. Çalekiya sitara giştî. Paşgira dewl dewl paşgirek paşgirek dewl e. Yanî zarf e. Dewla tiştên wekî hev e. Dema pir tiştên wekî hev di dewlekî de hatin cem hev, bi stanê têne îfadekirin. Yanî ew nav stan digire. Mînak em wêneyên wê jî derbas bikin. Dema bi hezaran gulê wekî hev di zeviyekî de, mêrgekî de çê dibin, em wê dê wekû gulistan bi nav dikin. Dema bi hezaran tirbên wekî hev li cihekî têne komkirin, ew der wekû goristan tê binavkirin. Yan jî zeviya bi hezaran şebeş yan jî gundor dihewîne, bîstan tê gotin. Fîstan hêjayî li ser sekinînê ye. Dema bi dehan jin kirasên wekî hev li xwe dikin û di holekî de kom dibin, ji kirasên wan re fîstan tê gotin. Kurdistan dewla bi milyonan Kurd e. Afganistan, Hîndistan, Yûnanistan û wekî din navê dewletên din, Tirk jî ev paşgir ji me girtine û ji bo navê welata bi kar tînin. Weko encam bi delîl û tespîtên zanistî me îspat kir navê Kurd û Kurdistan ne Sumerî û ne jî ji zimanek din e û xas Kurdî ye û navê sêhwan yê me Kurda ye. Berevajî peyv û bêjeyên binyat yên gelên qedîm bikaranîn giraniya wan bi Kurdî ne. Heta ne tenê gelên qedîm, yên niha jî. Ji bo hê zêdetir kes bi qenala min bihesin û xwe bikînin van zanînan, me bişopînin, biecbînin, weşanên me parve bikin, bibin abone û bikin abone. Heta bi vîdeoyek din bimînin di xêr û xweşiyê de. Bi xatirê we.